Bimînin bi aramî û aşîtî û selametî bimînin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we her tişt li gor dilê we bî înşellah. Guhdarên hêja bernama me îro ya xewna di heqê mînberê de ye. Yanî însan di xewnê de mînberê çi ye bibînî çi ye. Mînber di camiyê de cihê ku îmam diçî ser û ra serî cemaetê xutbê dixwînî. Mînber ew e. Vêca însan di xewnê de mînberê bibînî çi ye? Dîtina mînberê di xewnê de mezinatiya ereba ye û cemaeta delaletê ser civaka îslamê jî dikê û delalet dikî yanî ê vê xewnê bibînî xwedî meqamekî mezin e. Ê govînî di xew de gay li ser menberê ya û tiştexilî xeber didî, dipeyivî, gotinê xweş dibêjî, ew însan wê li mezinekî gelekî sipehî bi merhemet rast werî. Ya jî wê seltanetek kevî destê wî, mezinatîkek wê kevî destê wî ne. Eger ew însan ji mînberê re layiq bî. A wextê ku ne layiq bî wê meşhûr bî. Wê şohret pê kevî. Ê ku bînî di xew de gewa wî sultanek yanî mezinê dewletê çû ser mînberê û ser mînberê daket. A Ya jî çû ser mînberê û mînber şikest. Ew çiya? Ew tê ser vê manê mezinê dewletê wê bimrî. Mezinê wê dewletê wê bimrî. Eger êgo çû ser mînberê daket ya mînber şikest ne sultan bî yekî dîtiranê bî wê vegerî wê meqamê wî vegerî ba sultan va yanî wê meqamê wî bilind bibî. Êgo bibînî di xew de ga însanek li ser menberê ya û ne layiqê yanî ne însanekî Yani em ê bêjin cahil e. Nizanî her nikarî herî ser mînberê normal şiyarî tî neyê ser mînberaya yanî xewneke wilo bibînî ew çiya û diçî ser xutbê jî naxwînî naştexilî jî kê ya jî kê got ştexilî jî ştexelîne nexwe jî bêjî ew çiya Wê zulmek lê bî. Wê ew însan mezlûm bî ema Xwedê Teala wê wî parêzî bi silametî wê ji zulma zalima xelas bibî. Ji xeynî wê jî dîtina mînberê mezinatiya û ê ku bînî gel ser mînberê ya hinek li ser mînberê ne wê zora dijminê xwe bibin. Carna jê jî kê dîtina min berê tê ser wê yekê ku wê yekê bixwazî, wê jinekê bixwazî. Ya jî wê meşhûr bibî. Eger ne layqê min berê bî, ne xwedî ilm bî, ne xwedî seltanet bî û herî ser mînberê wê hetikî. Wê xelk henekê xwe pê kin. Ê got bînî di xew de ga ji mînberê ket ya jî mînber di bin de wilo bilind bû wê ew însan zora dijminê xwe bibî. Ê got bînî di xew de ga li ser mînberê xutbê dixwînî Ew însan wê bi yekî fasiq re hevaltiyekî ew çû. Ma çi guhdarên hêja însan di xew de medrese bibînî. Medrese. E medrese li cem amê ê go medrese yanî mekteba. Mekteba. Esas medrese. Ji wanê ku wilo ehlê ilmê tê de dixwîn ji wan re tê gotin. Feqet di tabîra erebî de ji mekteba hemû çikare medrese tê gotin. Dîtina medresê delale dikî ku ew însan wê bixwînî. Wê ilmê fiqê bixwînî, ilmê mezhebî wê bixwînî. Dîtina medresê carina jê jî delale dikî ku ew însan jina xwe jî berdî, telaq bidî. Ema wê telaqê xwe vegerî. Û wê ew însan hedê xwe jî nas bikî yanî ê ku medresê bibînî. Yanî hedê xwe de wê çilo nas bikî yanî di tiştê kiryariyê de di firotinê de a wê hedê xwe nas bikî û pey riya fitnê jî naçî. Ma çi guhdarên hêja însan di xew de bibînî gawê li mêja eydê dikî ya jî li mêja mîrya dikî. Ê got bînî di xew de gayê li mêja eydê dikî delaletî ser kêfê dikî yanî siûd û xweşî wê jê re çêbî. Wê hemê wî qehrê wî na jê ser rabin. Wê derkevî xweşiyê, wê derxî afiyetê, derkevî afiyetê. Nexweş jî bî wê şîfa bî, di hepsê de bî wê derkevî. Belê. Carna jê jî kê dîtina li mêjê bibînî li mêjê eydê nû dikî. Delal ê ê go vê xewnê bibî go fasiq bûye tobe bikî. Ê kafir bûye musluman bibî û go baran kêm bî wê baran bi ser wa de werî. Wê zora dijminê xwe jî kê bibî. Û ê go vê xewnê bin yanî bibînî li ser miriya li mêj bikî yanî di li mêjê eydê jî bikî go azib bî wê bizewcî. Belê, ku zarok bî wê bi silametî kamil bibî. Belê, hinek jî bêna wele ê bibînî gawil me jî eydê dikî delaletî ser ku wê tatîlê bikî yanî wê rehetiyê bikî. Delaletî ser wê rûniştina wî zêde çêbibî. Belê. Ê gopînî li ser miriya li mêj bikî, ew jî delaletî ser hema dikî, qedera huznê dikî, deverine wî ava hebin wê xera bibî, delaletî ser dikî ku wê jina xwe jî kê, wê jina xwe jî telaq bidî, wê kevî rê nerdûr. û wê ji eger xwedî meqam bî, xwedî mertebe bî, wê ji meqam wana ezil bibî. Belê. Ê got hepsê de bî bibînî li mêja cenaze bikî, wê ji hepsê derkevî. Belê. Û wê deynê xwe jî eda bikî. Deynê wî hebin, wê deynê xwe jî bi silametî Bidî înşellah. Guhdarên hêja bernama me ya xewna îro jî heta vê derê. Xewê xweş, xewnê xweş hemû ê we bin û ji we re bin. Bi xewnê xweş bimînin, bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî û selametî bimînin înşellah her tişt li gorî dilê we bî, bi xêr û xweşî. So we uh, we've had very good negotiations today with Iran. Mînber ew e. Vêca însan di xewnê de mînberê bibînî çi ya?